Dem baş xwendekarê hêja û delal ez pêvî me ku hûn baş bin. Ez mamoste Botam ya Mihemed Bora me mamosteya refa çaremî ya branşê zanistî civakî. Ez pêvî me ku em waneyên xweş û serkeftî bi hev re derbas bikin. Ji xwe em pirtûka xwe vekin ser rûpela heftê. Waneya me jî îro ser tevgera hewa û avhewayê ye. Tevgera hewa û avhewayê. Ji xwe wek me got dema niha em bînin zivistan e em pir bi cemedê dihisin dibe havîn em germahiyê dihisin dibe bihar em bi bi avhewake ne zêde sar û ne zêde germ jî em hes dikin. Ji xwe ev avhewaya jî bandora ku qatê cîhanê bandora xwe li ser rûyê erdê dike. Ji xwe Ev rewşê hêwanê hêmanê avhewayê wek em bêjin germahî, dewisîn, hêwî, ba wek va hêmana dema ku di rewşeke kurt de bin em bêjin heftî em bêjin rojan re rojekê de yan rojan re heftiyekê de demê wilo kurt gi rewşa avhewayê wekî germahî em bêjin ba, hêwî bimîne em jê re dibêjin rewş. Lê dema ku ev avhewaye û tevgera hewayê di demeke dirêj de em bêjin 33 salan heta 35 salan de bidomîne wek em bêjin bi demek wilo dirêj de avhewa bidomîne em bêjin wek germahî wek dewisîn wek hêwî wek va wek her wekî din ji xwe ev de em jê dibêjin demeke dirêj dema ku 33 salan heta 35 salan. Em bêjin didome dema kulo dirêj em jê dibêjin av hewa em jê dibêjin av hewa. Lê dema ku wek me got kurt be wek em bêjin di rojekê de baran bimîne yan em bêjin di rojekê de germahî bimîne yan heftiyekê baran bimîne em ji vanê wilo dibêjin rewş. Em ji avhewayê dibêjin wek me got demê dirêj em jê dibêjin avhewayê lê ev avhewa jî di demeke dirêj de heta tê guhertin ne di demeke kurt de ji xwe li hin cîhan bînin pileya germahiyê nizm bi di wê derê de Zivistanê yanî serme ye. Lê dema ku em bibînin pileya germahiyê bilind e yanî di wê derê de havîn e. Û ji xwe ev pileyana jî wek me got amûrê ava hewayê hene wêna tên pîvandin û xuyanê kirin. Ji xwe di demê havînê em bêjin em dibînin pir germ e di havînê de. Ji xwe li herêmê me li herêmê me ev taybetmendiyê avhewayê ne. Di havînê de pir germ e û di havînê de jî roj dirêj in lê şev kin in. Em bînin di zivistanê de jî pileya germahiyê nizm e, pir sar e û şev dirêj in û roj kin in. Ji xwe di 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 zivistanê de çima ku em bêjin avhewayeke sar e yanî em bêjin avhewek sar e pir baran e di wê derê de jî tîkê rojê tîkê rojê yanî em bêjin tîrêjin rojê tîkê wîna xwar dide cîhanê. Lê di havînê de ew tîkê rojê rastorê dide cîhanê em bêjin Em bêjin ew tîrêjên rojê tîk dide cîhanê lê ew tîrêjê rojê ku xwar dide cîhanê zivistan e û ê ku rastorê tîk dide rûyê erdê havîn e. Em xala xwe yekemîn şîrove bikin avhewa avhewayên herêmên me. Em şîrove bikin dest pê bikin. Ji xwe avhewayên herêmên me ji xwe li welatê me her herêmek ji yê din cuda ye. Em dibînin hin deveran çiyayî ne, pir sar û serme ne, li hin deveran deşt in û germ in û li hin deveran jî biyanban in yanî ziha ne û pir germ e. Dema godeş bijî rewşa hewayê wê de em bêjin avhewa wê na yanî em bêjin nerm e yanî ne zêde germ e û ne zêde sar e. Em bêjin germahî piranî dide. Jixwe di welatê me de li bakurê welatê me piranî li wê der. Tirkiyê pir çiya hene û bilindahî hene û zozanê me jî ser wa bilindahiya ye. Ji xwe dema ku cihê bilind bû wek çiyayan di wê derê de serme pir e û di wan cihan de jî zivistan bi baran e û ne û ne germ e yanî em bêjin sar e hin caran berf li ser wan tên û em bimînin havînê jî hewaya havînê li ser çiyayan germ û zuha ye û hin caran jî berf dibare. Ji xwe di Bakurê Kurdistanê wek me got pir çiya hene, çiyayê wê em bêjin ji wek em bêjin mînak vayê nexşeyek li vê derê ye, em bêjin Bakurê Bakurê Kurdistanê li vê derê dikeve. Di vê derê de çiyayê wê ji rojhilat dest pê dikin heta rojava. Ji xwe ev çiyayana jî di navbera van herêma em bêjin herêma ku li başûr e, herêma ku rojava ye, li vê derê jî ev çiyayana bandorê dike. Em bêjin germahiya ku ji başûr diçe bakur, ev çiyayê di navbera wê de nahêle ew germahî derbasî bakur bibe. Yanî ew çiyayana dibin wek stûrekî, wek me got pir bilind in, nahêlin germahiya başûrê welatê me derbasî bakur bibe. Ji xwe li wê li wan deran jî em bêjin pir dar hene yanî em bêjin darê sinober hene ê mazîn in ê ê fêkiya cûr bi cûr hene lê larencî li wê de tune em bêjin pirtuqal larencî pirtuqal yanî em bêjin li wê herêma pir nayên çandin ji ber sermeyekî Dixwaze ne pir zêde sar ew xakana larencî li kê derê çêdibe? Li deştên Îdirê li Bakurê Kurdistanê çêdibin. Em bêjin wek cureyên fêkiyan jî li wir çêdibin. Ji xwe avhewaya Bakurê avhewaya Bakur û Rojhilatê Sûriyê em bêjin avhewayê Rojava ê xaka ana em lê dijîn. Avhewayê Rojava û Bakurê Sûriyê em bêjin girêdayî girêdayî avhewayê Sûriyeyê wek me nexşe anî, me nexşa Sûriyê çima anî? Ji ber ku avhewayê me girêdayî avhewayê Sûrî ne. Avhewayê wê jî bandora deryaya lê heye, bandora çiyayan lê heye. Em bêjin avhewayê Sûrî jî dibe zivistan e û havîn e. Yanî zivistan e havîn e. Sedemê vê zivistanê û havînê li Sûriyê çi ye? Sedemê wê na dibin du beşê avhewayê. Beşê avhewayê ê dewisîna ku ji Efrîqya tê em bêjin welatê Efrîqya li vî yalî herêmê me dikeve, li vî yalî welatê Sûriyê dikeve. Ev dewsîna Efrîqiya ji vir e derbasî vê de dibe û beşê din ê avhewayê ji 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 welatê ji ser çiyayê Awsûrya tê. Em bêjin Ev germahiya ku ji Asûriya ji welatê Efrîqiya bi xwe tîne û ji çiyayên Asûriya bi xwe tîne, em bêjin avhewayê ku ji Efrîqiya tîne pir germahiyê bi xwe tîne û pir ziha ye û barana bi xwe nayne. Lê dewsîna ji Asûriya tê. Ew jî ziha ye û germe di ser rûyê erdê dire li ser çiyayan dire yanî em bêjin ser avêr nayê. Di wê derê de jî barana bi xwe nayne. Lê em bêjin dewsîna ku di Atlantî ye ji xwe li vê derkê deryaya spî ye. Atlantî li vê derkê jî ew oqyanosya mezin e. Ew gola avê firehî a herî mezin e li ser rûyê erdê. Ji xwe ew dewsîna tê ser Deryaya Spî, Deryaya Spî tê ser ser dibêje ser Rûeydê, ser beravê, ser ev cihên berav. Di vê derkê jî di dewsîna Atlantî hewayê hewayê cemidî hewayê dibêjî cemidî bi xwe tîne, baranê bi xwe tîne ji ber ku di ser deryaya dire. Lê a ku ji Efrîqya tê û ya ji Awusturya tê ewayakê pir barana bi xwe re nayne û zuha ye. Wek me got di welatê. Sûriyê de yan ku xaka em lê jiyan dikin em dikarin bikin sê herêm. Herêma me yekemîn em jê dibêjin hemî herêma Deryaya Spî. Herêma Deryaya Spî ji xwe ev herêma ye. Em bêjin ev herêma ye kuê derkê yanî radije kîjan xakê ji van herêma em bênê bibînin em ji vê derê dibêjin herêma Deryaya Spî. Ji xwe ew herêma Deryaya Spî em bînin ev bajarê goldora Deryaya Spî hatine. Danîn em bêjin wek em bêjin Latqiyê heye, Tertûs heye, Banyas heye û gelek bajarên di jî hene. Ev ê sereke ne û gelek bajarê biçûk jî hene. Em bêjin wek Ceblê heye, Tertûs, wek me got Lazqiyê ev gelek bajaran dora Deryaya Spî heye. Em jê dibêjin herêma Deryaya Spî. Ji xwe ev herêma Deryaya Spî bi çiyayan ji ji Emanosê dest pê dike, ji bakur dest pê dike heta başûr çiyayê Colan hene û ji xwe ev çiya pir çiyayên bilind di vê derkê hene. Em bêjin avhewayê wana jî Avhewayê wana zivistana wê jî ne pir sar e lê bi baran e, pir baran e û hin caran jî berf li van bajaran tê û havîna wê ne germ û ziha ye. Ji xwe wek me got çiyayê Golê jî bilindbûna wa zêdî 2000 metre ye yanî çiyayê Golê jî zêdî 2000 metre ye. Ev em jê dibêjin herêma Deryaya Spî. Em herin herêma xwe yî di, herêma me yî di herêma navîn em jê dibêjin. Herêma navîn. Herêma navîn jî em nerin bişkûyê derê dest pê dike. Herêma navîn ji Şamê dest pê dike û Hemayê re ci Hemayê, Humsê û heta Helebê. Yanî em bêjin ji başûr dest pê dike heta bakur. Ev bajarana digire nava xwe. Di navbera herêma Deryaya Spî de ye û di navbera Çemê Furatê de ye. Ev herêma ya jî em bêjin zivistana wê zivistana wê baran e û em bêjin hin berf jî lê tên lê havîna wê jî germ û ziha ye. Wek me got radije Şamê û di Hema û Hema û Helebê dire Hema û û Himsêr dire heta Helebê. Ji xwe wek me got ev herêmaya jî bandora Deryaya Spî jî lê dibe û bandora Çemê Furatê jî lê dibe. Em herêma xwe yî dibêjin herêma me yî siya em şîrove bikin herêma siya jî em dibêjin herêma Cezîrê. Wek me got herêma me yî dê herêma Cezîrê. Herêma Cezîrê em binerin bê ji ku derê dest pê dike. Herêma Cezîrê ji rojhilatê Çemê Furatê dest pê dike hetanî Çemê Diclê. Li vê derê Çemê Diclê lê ye, li vê derê Çemê Furat e. Ji xwe em gorî dibînin avhewayê herêma Cezîrê dibe du beş. Avhewayê herêma Cezîrê wek me got dibe du beş. Beşê ewilî ji Ji Çemê Furatê heta Çemê Diclê di vê xakê re em jê dibêjin Hilala Zêrîn. Ji xwe Hilala Zêrîn ew jî em bêjin axa berhemdar. Axa berhemdar ji xwe ji çi tê? Ji ew avhewayê ku dibe çar cure tê. Em bêjin payîz, zivistan, zivistan. Payîz û zivistan e û bihar e û havîn e. Çar demsal lê tên peydakirin. Ji bo wilo em jê dibêjin xaka Hilala Zêrîn navbera Furatê û Diclê de ye. Ji xwe avhewayê wê na nerm e û zivistana wê pir baran e yanî em bêjin havîna wê jî germ û zuha ye. Lê li başûrê wê, li başûrê wê çiyayê Qizwana heye. Çiyayê Qizwana jî ji wir avhewayê a beşê duyemîn. Wek me got beşê yekemîn ji Furatê heta ji lê beşê duyemîn bandora beşê duyemîn ê avhewayê duyemîn ji ji çiyayê Qizwana heta Iraqê û Urdunê dire. Ji xwe avhewayê vê. Avhewayê vê beşî jî havînê pir havînê pir ziha ye û germ e û zivistana wê jî ne pir bi baran e. Yanî barana wê kêm e em bêjin wek tu bêjî xakek yan erdnîgariya wê na em bêjin biyanban e. Yanî em bêjin wek em dibêjin ziha ye wek axa wê na xaka wê na reml e û avhewayê biyanban e yanî. Em bêjin biyaban e yanî pir em bêjin çandinî lê nayê kirin. Ji bilî lawirvanî yanî piranî lawirvanî û em bêjin koçerî li wî cihî dibe. Lê wek em bêjin xaka Furatê li wê derê xaka Cezîrê a em ana lê Lê ne di ev xakaya jî pir berhemdar e, pir çandinî lê tê kirin û tu bêjî çi cûreyê çandiniyê be lê tê çandin. Di vê derê de jî bandora gola ku li ser çemê Furatê jî bandora xwe li ser vê xakê dike. Dema ku golek fire bi ew gola tije av û fire jî bandora xwe li avhewayê wê dikin. Yanî em bênin nerm e, avhewayeke nerm dide vê xakê, di wê derkê jî ew xakaya berhemdar e. Wek em dibînin di pirtûkê ser û pela 73yan biyabana Sûriyê heye ji xwe ewaya piranî em bêjin li Tedmirê ye, li Dêrê ye, yanî em bêjin li vê vê derê ye. Ev dêre piranî biyaban e, yanî em bêjin çandilî lê nayê kirin. Ji xwe bi vî awayî em waneya xwe bi dawî dikin û em derbasî pirsê xwe bibin. Em derbasî pirsê xwe bin wek me got pirsa me yekemîn dibêje hûn li kîjan herêmê dijîn? Em herêma Cezîrê dijîn. Pirsa me yê duyemîn dibêje taybetiyên avhewayê bajarê bajarê we çi ne? Avhewayê bajarê me em bêjin wek em bêjin çar çar werzê me hene em bêjin em binivîsînin. Çar werz hene, yek jê payîz pir bi baran e û havîn û havîn germ û zuha ye. Û payîz bi toz e û em bêjin bihar, bihar hênik e. Nika. Pirsa me sêyemîn dibêje avhewa avhewaya herêma we çawa bandorê li jiyana we dike? Bandorê li cûreyê çandiniyê dike xala me yekemîn. Em bêjin bandorê cûreyên çandiniyê dike yanî em bêjin pir bi cûre ne ku bêjî genim in, cih in, nok in, wek em bêjin kemûn in yanî pir cûreyê çandiniyê li vê xakê çêdibin. Û em bêjin toza payîzê jî bandoriyeke neyînî li ser tenduristiya me dike. Ev jî xalek e ku bandora avhewayê herêma me. Me dike. Wek me got jî xala me yê di jî bandorê li ser cil û bergê me jî dike. Bandorê ser cil û bergê me jî dike wek me got di cihê çiyayan de pir sar bin ew piranî cilê em bêjin cilê germ tên li xwe kirin, cihê ku deşt bin cihê ku deşt bin cilên tenik tên li xwe kirin û em bêjin wek me got cihê bi berf bin ê piranî ê germ tên li xwe kirin yanî wek me got herêm ji herêmê cuda ye ji wek me got li xaka me jî bandorê cil û bergan dike xaka me wek deştê yanî em bêjin pir ne sar û berf piranî nakeve yanî kêm berf lê tê kirin û bi vî awayî ji xwe em waneya xwe û pirsê xwe bi dawî dikin û em hêvî ne bimînin di xêr û xweşiyê de.